Erê va Benû Îsraîliya çi dikirin? Tu dimêzênê ku zehfê wana vanê kafir dikirine serok û mezin ji xwe re. Erê niha em çi dikin? Me kafir kirine serokê xwe, me kirine mezinê xwe. Çawa mezinê me ne? Em dibinê na tuwa wan de ne. Em çin ber derî Ewropa, em dibê xuzî xuzî hema Ewropa me bikê nava xwe de. Ya Ewropa heta me bikê nava xwe de çi dikê? Dibê filan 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 madde qebûl bikin. Filan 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 qanûnê qebûl bikin. Mecbûr em wa qanûnê xeyrî îslamî em ê qebûl bikin deqene Ewropa me bikê nava xwe de. Û dîsa me nakê nava xwe de. Heta ku bi timamî em neçine ser dînê wan me nakine nava xwe de, me qebûlî xwe nakin. Bêzina Birleşmiş Milletler, bêzina NATO'yê em nikarin qurtek av vexwin ya. Em nikarin dêrek û tevrekî li erdê bidin. NATO. Dewletê NATO Amerîka û Îsraîl wê her tim bela xwe li Mislimanan bidin. Dewleteke Mislimana wê bakine va miletê din dewletê Mislimanê bi heydin wî jî dibinê NATO'yê de mecbûr wan nearî ma. Hewalaniyê xwe ji me re vekin. Amerîkayê werê li vê dirê teyara xwe tijî benzîn û mazot bike, tijî sîlah bike, tam tesîsat wê harê li ser birayê me yê Mislimanan wê birijêne. Hevalekî gotiye çima siyasetê dike? Ev ne siyaset e. Siyaset çi ye? Siyaset İslam bi xwe siyaset e. Yanî çawa siyaset mana ilmê îdarê ye. Yanî qanûn û nîzam. Ê qanûn û nîzama Xwedê bila nebe. Wê çi çilo îdare bibe Xwedê dibêje. Ev siyaseta ku İslam çi ya? Van partiyê xeyrî İslamî ku tu terefdariya yekî ji wa bikê. Partiyê ne İslamî tu bê filan partî bê van partî ez propaganda partî kê bikim a hingî min siyaset kir. Ka ez propagandiya partîne dikim, hemû partiyê demokrasiyê, yê layıqlıqê, yê komûnîzmê, yê sosyalîzmê hemû xeyrî îslamî ne. Îslam hemû wan red dike. Ez jî wan red dikim. Ez qebûl nakim. Gava min terefdariya partîka xeyrî îslamî yê binê kontrola layıqlıq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmê de min kiribana, hingî dibû siyaset. Hevalekî gotiye ma îro kîjan dewleta Misliman a heye tu dewletê Mislimana nînin. Dewletê şerîet nînin yanî îro şerîet ne hakim a. Şerîet li tu dewleta hakim nîne. Tu dewlet. Erê.